سلام اول چاو دمه خوش به هیدارم روشا باش به دوی و شناخت عمل سر تکیلی ترکیه و اسرائیل با آخذن نبگشتی دنبره ترکیه و اسرائیل ده هم زانم که گلک ناکوکیه هنه جار جرال دجی هف داخویانی دن ل پروژه وان ایل روجلات نادین پر جدانه ام دیا زانن از بحثا هر تشتی نکم ام گلک چرا و مجرد نیخاشت که متایبت شید مثلا سوریه ده روجاوه کردستان ده باکور روجاوه سوریه ده و باشوری سوریه ده ترکیه و اسرائیل نهاد نبره پیوندیک چوادانه لسر چل هفکرنه اما درباره ده مجرده هنه کی با خبر هندسانه که دولت یعنی گلک دولت همه بجه همی دولت جار جارتين دجبري هفدو لسر هن مثلا دبن دجمنه هفدو لا ابناوي معناه كده هن مثلا ده جي لهفناكن يعني د فلان مسألة ده لهفدكن د فلان مسألة دن ده جي دجبري هفدونا دجي هفدو تكوشيني دكن تجاري جي تكيدي هفدو قطناكن نها جبو تركيا وإسرائيل جام تكرن في تشتي بيجن تركيا وإسرائيل نها جبو پاروکرنا روجلات ناوین ده بگمان گلک فکری وانن جدا پروژه وانن جدا ویزیون وانن جدا هن ام وید زن زنکم وان detaya sedamawi çiye dirokavi çiye u tişteki dine le mesela Suriye'de car cara em zanin ki li dijî hevdû operasyonên leşkerî jî pêkirin qasek din ez ê behs bikim lê niha hatine ser maseyekê peymanek wana de facto heye mijara bernameyê me jî ew e yani hûn nenirin car cara Erdogan daxivê Netanyahu daxivê dijî hevdû daxuyanê didin gotina dibêjin lê ev her çi qas rastiyek bêjî li aliyê din dewlet pragmatîk tevdigerin û li gorî berjewendiyên xwe plan û projeya çêdikirin. Ha eger em were ser meselê li Sûriyê di navbera Türkiye û İsraîlê de bi taybet jî piştî kanûna 2024 demek li Sûriyê rejim hat guhertin İsraîl ket nava tevgerekê İsraîl li başûrê Sûriyê dest bi êrişa kir dest bi operasyona kir li wê derê girên Golanê yani çiyên Golanê û çiya jî me dikare bêje bi dest xist ji xwe berê jî li wê derê bûn lê fire kir li wê derê barageh çêkir her wiha çiyayê Hermonê bi dest xist li herêma Sûveyda li devera Dûrziya İsraîlê gelek tişt kirin vana hemî tên sanin û niha İsraîl hema bêje 20 kilometre jî 15 kilometre jî nêzîkî nava Şamê bûye paytexta Sûriye bûye û li wê derê bi dûrbîna dikarin nava Şamê bivînin kolanê Şamê jî bivînin. İsraîl her wiha li gelek deverê Sûriyê jî li baragehên leşkerî xist û gelek operasyonên hewayî pêk anî vana jî têne zanîn di navbera Tirkiye û İsraîlê de tansiyon pir bilind bû gelek caran gelek tişt çêbûn ev eger were bîra we par Türkiye çekir Türkiye par li ji Humusê Hamayê û Hettanî herêma Palmîrayê yani sînorê Iraqê ji rojhilatê Sûriye Hettanî rojavayê Sûriye tam di nava Sûriyê de xwast ku xeteka leşkerî çêke ji Humusê ev der wîlayeta Humusê heman wextê de ji Humusê dest pê kir Hama heta Palmîra çû û li wan dera baragehên leşkerî balafirgehên ji bo armancên leşkerî têne karanîn hebûn dema Baasê de jî wisa bû û İsraîlê operasyonek pir agresîv li dijî van hewldanên Tirkiye pêk anî Tirkiye li wê derê teknîk bicî kir radar bicî kir taybet jî xwest ku herêma Hamayê bargeha Hamayê û Palmîrayê bike barageha Sîhaya barageha drona baragehê balafirên bê mirov biçek ama bê mirov û radardan wê derê gelek tiştan wê derê û İsraîlê sê çar rojan ser hev kampanyayek da dest pêkirin û bi balafira van dera ser û binê hevdû kir û Tirkiye neçarma vê projeya xwe bide sekinandin. Eger were bîra we li Hamayê sistema teknîkî ya ku Tirkiye danî bû jî ji aliyê balafirên Îsraîlê re bû hedef û li wê derê 6 teknîsyenên Türk jî hatin kuştin di encamê de Tirkiye neçarma Tirkiye daxuyanî da xwest Amerîka bikeve navberê lê neçarma ku vegerê mala xwe. Çima ev der girîng bû çima İsraîlê ev nedixwest ji ber ku İsraîl dibêje ev der 100 kilometre nêzîkî sînorê İsraîlê ye bi taybet ji herêma Hama û Humus Palmîra piçek dûr e û teknîka ku Tirkiye datîne wê derê dikare li ser İsraîlê xeteriyekî tehdîtekî çêkê ji ber vê sedemê ku em tiştî wiha naxwazin.
Gam tişkî viya naxwazin û hîşt ku Tirkiye ji vê deverê de ji vê projeya xwe leşkerî berdê. Lê niha tiştên nû henin. Di vê naberê de İsraîlê çi kir? İsraîlê jî li başûrê Sûriyê li vî tevgera xwe berdewam kir. Lê li başûrê Sûriyê îstixbarata Tirkiye jî hin kom xwast ku rêxistin bike li dijî İsraîlê lê mirov dikare bêje bi ser nekeve. Bi ser neket. Dawiya dawî her du welat dîtin ku li Sûriyê yani eger rewş û haber dewam bike wê werin dijî hevdû û şerek derkeve. Amerîka jî vî tiştî naxwaze û derketina şerekî ji bo her du welata jî ji bo van her du dewleta jî ne baş e. Bi navbeynkariya Azerbaycanê dest bi hevdîtina kirin. Azerbaycan dosyê serekeyî İsraîlê ye û tey Tirkiye re jî tekilî wan tê zanîn yani Azerbaycanê di navbera her du dewleta de moderatorî kir, navbeyinkarî kir û li wê derê rast nûnerên Tirkiye û İsraîlê hevdîtin pêk anîn lê di van hevdîtinan de jî encam derneketin. Ev hevdîtin tenê ji bo ku tansiyon hinekî nizm bibe, ji bo ku yani şerekî rast dernekeve çêbûn lê peymanek di vir de nehat çêkirin. Dawiya Dawît çarê çile di 2026 li Parîsê civînek çêbû di navbera Sûriye, Amerîka, İsraîl û Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan jî paşê çû û derket holê ku li dijî Kurdan wê derê peymanek çêbûye di şeşê çile de li Helepê dest bi êrişa kirin. İsraîlê jî vî tiştîra dengê xwe nekirin. Piştî vê peymanê yani piştî peymana li Parîsê di navbera îstixbarata Tirkiye û İsraîlê de jî têkiliyên hebû ji berê de hebûn asteka bilindtir de berdewam kirin. Yani mekanîzmeya di navbera her du welatan da nehat rawestandin. Heta eger were bîra medya İsraîlê derbarê İbrahim Kalın serokê mîta Tirkiye'de raporek jî amade kir û got İbrahim Kalın çawa bi profesyonelî têkiliyên navbera her du welata de meşandin. Niha eger em werin ser rewşa niha li ser çi li hev kirin? Tirkiye var rojê dawî yani bû mehekî li Palmîra herêma Palmîrayê barageha leşkerî ji rêveberiya Şamê wergirt. Niha leşker û teknîsyênên Tirkiye li balafirgeha nêzîkî Palmîrê bi cih bûne. Tirkiye wê derê ew der çol e yani erdek pir dirêj e ser û binê wê tineyî. Tirkiye li wê derê bi cih dibe û werxuya yeke ji rojhilatê Sûriyê di nava Sûriyêde ber bi aliyê Hema û Humusê jî were yani li wan dere li hin ciya teknîka xwe leşkerê xwe bi cih bike vêya dibin navê çi de dike dibin navê perwerdê de dike artêşa Sûriyê perwerde dike û gelek tiştên din li wê derê dikin. Bala welê bê par jî xwestin aynî tişt bikin. Hêja got par çi kirin dema ku vî tiştî kirin İsraîlê bi balafirên şer birsiz da niha vê cerê İsraîl hîç dengê xwe nekir. Yani hiç dengê xwe nekir. Ne gotinek got ne jî aksiyonek çêkir. Tirkiye niha li vê derê bi cih dibe û diyar e ku ev di encaman li hevkartina bi İsraîlê rahat kirin. Yani bêyî agahiya İsraîlê ya jî bêyî rêkirina İsraîlê Tirkiye li vê derê nakeve nava van aksiyonên leşkerî. Yani peyman çi ye? Li gorî hin raporên ku çapemeniya navnetewî de jî tê nivîsandin û gorî hin pispor û kesên ku vê meselê jî dizanin. Peyman çi ye? Peyman jî ew e ku Sûriye li başûrê Sûriye Tirkiye li hemberî liv û tevgera İsraîlê dengê xwe neke bêdeng bimîne. Li Bakur Rojavayê Sûriye yani li Rojava jî İsraîl li hemberî êrîş û liv û tevgera Tirkiye dengê xwe neke. Yani van her du welata ji hev du re dibêjin li Bakurê Sûriye tu çi dikî bike li başûrê Sûriye jî tu çi dikî bike. Wisa peymanekî belkî fermî nebe tiştekî wiha nehat morkirin jî lê niha tiştekî de facto fiîlî di navbera van her du welata da hatiye çêkirin. Her du alî jî erel dijî hev du gotinan dibêjin tiştan dibêjin lê belê li dijî hev du dest bi şerekî nakin. Rewş niha ev e yani çûyîna İbrahim Kalın serokê mîtê ya di roja berê a Şamê hebû me nirxand li vir di weşana xwe de İbrahim Kalın jî yani çûyîna wî jî nel derve vê meseleyê. Dikarim wiha bêjim di rojê pêş de bêguman ew ê ev mesela bêtir hinekî zeraltir bibe vêga bimînin xêr û xweşiyê de xwe.